Çand rextê giran girê dan her du kezî li bejnê badan badan Xelîd Kazî pîye. Yanî rastî jî wek tê zanîn em di pêvajoyekî pir giran û zehmet de derbas dibin. Weke hemiya heval dizanin, weke gelê me bi taybet ku dizane em vê pêvajoyekî pir hesas re û krîtîk re derbas dibin. Ema em wek şervanên YPJ jî em yanî tu carî jî hêvî xwe qut nakin ango em bêjin paşdekişînek were çêkirin yan jî em nikaribin şer bikin ne wisa ye rastî jî. Yanî heta dawiyê bi îradeyekî xurt, bi hêviyekî pir mezin heta ji dest me tê em ê ber xwe bidin. Ne ku ji destê me aslinde ev îrade îradeyê me ye. Em heta dawî jî dikarin welatê xwe û gelê xwe biparêzin. Yanî her çiqasî jî em bêjin kurt û kêmasî hebe jî, teknîk kêm be jî lê însan bi îradeya xwe bi wê helwestê dikaribe rastî jî her tiştî ser bixe. Ya girîng îrade û berxwedan e. Yanî wekî ku heval hemî dizanin jî gelê me baş dizane ku yanî êrîşekî bêhempar ser me tê meşandin. Lê em jî weke şervanên YPJ'ê rastî jî em dixwazin him di vê şerî de rolekî herî yanî herî mezin rabin yanî pêşengtî bikin. Ji bo vê jî yanî tu carî em hêvî xwe qut nakin yanî. Û ne em ji dijmin ditirsin wek jin û ne tişt. Yanî wek dijmin ku porî jinekê qut kir jî em jî vê porî jinê em ê bixin ji wan re darvekirinek darvekirinek ku pê wan bifetisînin. Heta dawiyê jî em weke jin keziya bi hezaran jinan heye. Em tu carî ji hêvî xwe qut nakin û ji dagirkeriyê tu carî wek YPJ em natirsin. Û em her dibêjin serkeftin wê YPJ be û wê dagirkerî jî binkeftin be.